Bi beşdariya piraniya rêxistinên cîhanî û xwecehî û rêveberiya asayîş û polîsên kampa Qoştepe û navçeya Qoştepe, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku rêveberiya kampê dike, Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan, UNHCR, Roja Penaberan ya Cîhanî bi ahengekê û hin çalakiyên penaberan roja çarşemê nîvro li navenda Osman Sebrî ya Rewşenbîrî li dar xist. Aslak Grêms berpirsê Ofîsa Meydanî ya UN beşê Îngilîzî li Hewlêrê lêdwaneke taybet da bo Radyoya Rêbaz, armanca çalakiyê û nameyekê bi Roja Penaberan ya Cîhanî dibêje. Tomorrow, June 20th, is the World Refugee Day. New numbers. Beşekî mezin ji penaberan li cîhanê heye û beşekî mezin ji wan penaberan li Herêma Kurdistanê niştecî bûne û ev roj rojeke pir girîng e da ku em ahengekê bi vê bûneyê li dar bixin. Zêdetir ji 300,000 penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê niştecî bûne û pêşwaziyeke baş ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji wan re hatiye kirin. Em van ahengan li gelek deveran bi taybet kampên penaberên Sûriyê li dar dixin. Armanca me ji vê ahengê ew e ku em behremendî û kar û zanyarî û çalakiyên penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê û merdiya civaka ku pêşwaziya li wan kiriye bidin xuyanî. Di vê çalakiyê de penaberên Sûriyê beşdarî kirine û kar û behremendiyene pir xweş û balkêş wekû stran, şano, şêwakarî û tabloyên baş pêşkêş kirine. Wekû her kes dizane çi kes dûrî mal û welatê xwe be, bêguman bêriya mal û welatê xwe dike û dixwaze vegere. Lê ji ber encamên şer û nearamiyê ku ta niha li Sûriyê berdewam e, veger niha hîn zehmet e. Lê divê em spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin li ser pêşwaziya penaberên Sûriyê ta ku di demeke bê de rewş li Sûriyê aram û guncaw bibe û hemû penaber vegerin ser malên xwe. Di ahengê de çalakîne cor bi cor hatin pêşkêşkirin ji wan şano bûn. Du zarokên keç ku beşdarî şanoyê bûn behsa armanca şanoyê û hêviyên xwe di vê rojê de dikin û yek ji wan keça çalakvanê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Emîr Hamid e ku ev e çend sal in di zindanên PYD de binçav kiriye. Weka zarokek penaber Rojavayê Kurdistanê ez hêvî me û sala bê bavê min zindanê de ye Emîr Hamid vegere û ez hêvî me ku vegerin selametî vegerin dewleta xwe vegerin welatê xwe. Îro me mesrehî qedima li navê Munezema Dosa bû, mesrehiya me Samet û Bihar. Hedefê me ji vê mesrehiyê em kelace em li vir wextê me timsal ew çê dikirin û me navê xwe bi va dikir. Ev isbat wücuda xwe me yani em her derî bin kija bajarî bin em xerîbiyê ne wela na em her însan in isbat wücuda me her heye em dixwazin xwe pêş bixin li kija bajarî bin xerîbiyê bajarî bin dixwazin xwe pêş bixin. Hêviyê me sala bê em kêf û xweşî vegerin welatê xwe yani em jî zarok in em teebîn em dûrî welatê xwe em dûrî hevalê xwe dûrî hevalê xwe em lê me ji kesî rastî em dixwazin sala were em kêf û xweşî vegerin. Her sal Roja Penaberan ya Cîhanî li kampên penaberan li cîhanê di nav de yên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê tên lidarxistin. Sal diçin, rûyên berpirsên rêxistinan tên guhertin û nû dibin. Lê hêviyên penaberên Rojavayê Kurdistanê bi dîtina aramî û aştiyê û vegerê bo welat nehatine guhertin û dimîne daxwaza wan ya herî sereke û giring û tekan e. Ji kampa Qoştepe, Elî Omer.